Last night. 47 کوشبرên ku diçû girava Kanaryayê 2 hefte li ser bahrê Asêman û mirin. Netewên Yekbûyê eşkere kir 47 koçberên ku hewl didan ji Efrîqaya Bakur herin giravên Kanaryayê ji ber ku keştiya wan xerab bû 2 hefte li ser bahrê Asêma û pişê ji tî û birçîbûnê mirin. Di daxuyaniyê de hat gotin di Sîsiyê tebaxê de jê 3 zarok tevayî 54 koçber bi keştiyekê ji Efrîqaya Bakurê ketin ku herin girava Kanaryayê lê pişî 2 rojan keştî xerab bû û ew 2 hefte li ser bahrê tî û birçî Asêman. Hatî ifadekirin di 16 tebaxê de hêzên ewlehiya qeraxên Morîtanyayê keştî dîtin lê tenê 7 kes sax mabûn û 47 kes jî mirov bûn. Adres nîşankirin rewşa 4 kesan giranê û ew rakirin nexweşxaneyê. Balat kişandin ku 10 roj berê jî li heman bahrê 40 kes mirine û daxuyanî wiha dewam kir. Hejmara keştiyên diçin giravên Kanaryayê çixwa zêde bi, hejmara miriyan jî zêde dibe. Îsal ji maç leya paşîn pêve ji 305 zêdetir însan mirin. Ji 8000 zêdetir penaber û koçber jî ji vir derbas bûn û xwe gihandin İspanyayê. My baby!